Haydi, berê tu dest pê bike keskesor. Erê. Ha ha. Ne xirab e, niha dora min e, ez ê baştir bavêjim. Ah, bi rastî jî hûn jêhatî ne. Ne dema heneka ne guregurê biçûk. Xwe bidin alî. Mareber çawa tê lîstin ez ê a niha nîşanî we bidim. Ez îcar şeqitîm, ez ê dîsa bavêjim. Tu henekê xwe bi me dikî, tu yê niha bibînî. Guregurê biçûk çi bihêz e. Hûn wî qasî ne jê hatîne. Rawestin, li vê derê binerin. He? Ew bavê min e, wî pezkoviyek girtiye. Wow, çiqas mezin e. Li ser navê hemê qebîla me spas ji te re rast o. Nêçîrvanên din tu tiştek neanîn. Em ê bi vê bikaribin xwe têr bikin û xwe pê ger bikin. Zivistan jî îsal pir dijwar e, lê cin bi me re ne. Cin û bi taybetî bavê min, ji xwe ew seyîdvanê herî jêhatî yê qabîla me ye. Ne ku ez pir jêhatî me. Peskovî raste rast bi ser min de hat. Her weka ku ji ber tiştekî direviya. Gelo ew çi tişt e ku ewqas jê bizdiyaye? Dibe ku şêr û piling be jî. Bawer nakim, ber dîsa bariyaye. Tu baş î gure gure biçûk. Baş razayî? Weke betaniyeke ji berfê li ser pişta wî. Hella hella! Goşt wenda bûye. Goştê me dizîne. Ev heywanekî çeleng û xasûk e. Kişiye jorê û tu deng denexistiye. Tu şop û rêç jî li dû xwe nehiştiye. Bi ser de jî berfê ser rêçan girtiye. Divê em kemîna deynin li dora waregehê. Eger heywanek hov û pir birçî be, wê dîsa were. Erê, paq û kamînan deynin. Em jî, em ê jî kemînan deynin. Erê, ew dil bila bizane dizîna malê sûyan çi tîne serî wî. Sûka serma dest pê kirin. Ah, biner! Divê em wî ji vê rakin. Ez ê ji guregurê biçûk alîkariyê bixwazim. Ka li vê rêçê binerim. Diçin heta bin vê darê. Heywan bi vî alî de hilkişiyaye. Ez bawer im bi ser daran de çil daye. Dişibe pencên hirçê boz. Hûn herin, divê ez herim li tiştekî binêrim. Ez ê taliyê werim. Ev ê şikefta wî hirçê boz. Hirçê boz! Hirçê boz! Hirçê boz! Tu razayî? Ay! Çixir! Qey nabînî ku ez radizim? Ew kîjan bêhiş e ku di vê demsalê de vê pirsên ji min dike? Bes e! Bes e! Ez im. Ez im Yakarî. Ax! Yakarî, dostê min, tu dîn bûyî, tu çi diqîrî? Tu nabînî ez ketime xewa zivistanê. Li min bibore, min tu aciz kirî, lê divê miheqeq ez bi te re bipeyivim. Hı, hı, baş e, de were, bikeve hundir. Bi rastî jî tiştekî xerîb e. Ji xeyrî min ez tu heywanan nas nakim û karibû wisa bike. Lê tu jî dî ez di xew de bûm. Hı, dixwazî ji spiyê min bipirse. Ew şahid in. Ya qerî, qey tu ji min bawer nakî? Temam, temam, ji te bawer dikim. Haydi gurê gurê. Ax, dayê tund e. Haydi. Ax. Qediya. Hinekî ji divê bibin jorê. Ahona! Gurê gurê biçûk, tu dikarî hinekî jî alîkariyê me bikî? Ax! Ah! Haydê! O! Baş e gurê gurê biçûk, haydê! O! Hinekî dijî, hinekî dijî. Çi yanî? Tu baş î ya tu henekê xwe bi gurê gurê biçûk dikî? Ew ê bibîne ev ax. Ah, gurê gurê biçûk! Hela hela. Wow. Rê diçe ber bi van giran ve. Heyvane hov ew nekirtiye. Ez fam nakim. Tu şûna ku here waregehê, çima ber bi tumpan ve reviyaye? Dibe ku xwestibe wî heywanî ji me dûr bixe. Belkî jî heywan rê lê girtiye û çareyek din nemaye. Gurê gurê biçûk! Bîstê din ew ê tarî bibe. Em ji wargehê dûr ketine. Em sibê dîsa vegerin çêtir e. Rast e. Lê sibe wê rêç nemîne. Berf wê ser rêçan bigire. Tovê Gakovî rast bêje. Ku wisa be em nikarin rêya xwe bibînin. Em vegerin mala wê baştir be ya karî. Li ber nekeve ya karî. Gurê gurê biçûk dikare xwe biparêze. Ew ê xwe ji tengasiyê xilas bike. Ez ê konseyê agahdar bikim û min seyê sibê zû li wan bigerin. Hûn dixwazin em mare berfek bilîzin? He, niha şev e tarî ye. Fikreke pir baş e. Kemînên me tu encam nedan. A, baş e, ji bo şêwrê ye. Ev ne şêr e ne piling e. Ev çi rewl e? Pezkoviyê giran jî nikarin bi gurê gurê piçûk. Ez jî bawer nakim. Hircê boz û birayên wî ketine xewa zivistanê. Na, na, min heta niha tiştekî wisa nedîtiye. Dibe ku tiştekî din be. Lingmezin e, nîv mirov, nîv heywan. Belkî jî dê wê efsaneyan. Lê ti kes nikare bi yeqîn bêje ku ew dijîn. Gurê gurê biçûk. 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 Na na pir dereng bû. Me rê çavê winda kir. Binerin li wir tiştek diqewime. Ev hirçê boz e, min baş dizanî. Em vegerin wargehê, ji bo alîkariyê bixwazin. Hûn herin, ez ê pê mijûl bim. Ey! Ya karî tu dikarî min jê derxî? Min digot qey tu radiza. Tu çawa ketî kemînê? Da ez ji xewê rakirim. Gava ez şiyar dibim ez birçî dibim. Min got ez ê herim cihê xwarinên xwe. Ez ê paşê biçûma dîsa razama. Lê gava ez gihîştim vê derê wek bêheşan ketim vê kemînê. Ez ji te bawer dikim. Her çi be ez nefikirîm ku ew heywanê hov tu bî. Ax, ez jî dixwazim vê heywanê bivînim. Ji ber ku hatiye li dora şikefta min jî geriyaye. Ez wê bivînim ez ê wî perçe bikim. Çawa? Rêçên wî dîtin? Erê, erê. Bawer dikim bîna hespekî jî dihat. Ah! Ev benê ku gurê gurê biçûk dikişand. Bi pencan hatiye qetandin. Xem neke, wisa xuyanî ye ku ev heywan nikare gurogurê biçûk bi dest xwe. Tu ewle yî? Ha, min bêhna du rêçan girt. Ber bi çiyan ve diçin. Hadê were, ez ê alîkariya te bikim da ku tu vî heywanî bigirî. Hela hela bîneke xerîb e. Ez tu carî rasta tiştekî wiha nehatim. Em nêzîk dibin ji vî alî de. Ya qarê ez ê jî di vî alî de derbas bibim. Em ê wî şaş bikin. Gurê gurê biçûk. Çi kilotonek mezin e. Ji hevalê min dûr keve. Ah! Xwe xilas ke gurê gurê biçûk. Ah! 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 Na! Aş xwe ve hirçê boz. Ya karî! Gurê gurê biçûk, ez pir tirsiyam ji bo te. Bi tena serê xwe li hember vê qilûtonê cinawar çawa ber xwe dayê? Bi rastî jî hespê herî wêrek û bê tirs tu yî. Gelo hîn qilûtonên ewqas mezin hene? Ma kî hemû mexlûqên ser erdê dizane û nas dike? Gelekên ji wan ji xeyalên mirovan diafirin. Lê hin ji wan her çiqas xurt û dijwar bin jî her tim kesekî jêhatî heye li hemberî wan. His pony is waiting there. Little thunder speaks to.